رخصنا داعشت اوپراسیونا پاقشکرنا اولیندا او به تایبەتی لە دژی خرستیانی لە سووریە بەردەوامە وەک پێک هاتەیەکێ لە ڕۆژهەڵاتە ناوین تێناسکردن و دە ڕۆژە 23 مەها سباتا ئیسالدا رێخستنا داعشێ بە هێزەکە مەزن ئێریشی هەژمارە گوندên خرستیانی و ئاشووری لە گوندەواری حەسەکێکردن و دێرێن وان بە تەواهی وێرانکردن و gelek işkence li wan kirin lê hêzên xiristiyanî û aşûrî û bi pêşdegiriya hêzên yepega berevaniya gundê xwe kirin lê di encama kêmbûna çekan de gundê til Şamîranê kete destê rêxistina teror de û çil malbat ji aliyê Daişê ve hate dîlgirtin û heman rêxistinê mal û milkên wan dizîn û wêran kirin. Lê gelek malbat ji tirsa gefên Daişê ji wan deveran reviyan û giha derdora di sed malbatî yên got ji gundê Til Hirmuz, Til Nasrî, Til Cim'a û Til Cezîrê reviyana bajarê Hesekê pêştî got Daişê gundê wan bi avêjtokê topbaran kirin û pevçûnên got di navbera YPG û Daişê li wan deveran derketin û hin cavdêran dane diyar kirin got bêtirîn gundên gorêjeya wan ji xiristiyanan e ji dev gundê xwe berdan û hîn hejmarek malbat dorpêç kirîne û hin ji wan jî li cem Daişê dilgirtîne û bi taybetî malbatên gundê Til Şamîranê her wiha rêxistina teror çardêrên xiristiyanî yên bi navê Riban Masyo li Til Hirmuz, Marcercis li gundê Şamiyê û yên li gundê Til Şamîranê û Til Cezîrê şewitandin. Li aliyekî din rejîma Esed jî ji destpêka şoreşê ve êrişî pêkhateya xiristiyanan kirin û hejmarek dêr li hejmarek parêzgehên Sûrî bi rengekî hovane wêran kirin. Di heman demê de şervanekî aşûrî di nav refên YPG de da diyar kirin got ew hat û gund vala dît û mala wan jî bi tevahî hatiye wêran kirin û bav û dayîka xwe li wir nedît. أول ما سألت إنه والأهالي دما ku min pirsa malbata xwe kir ji mirgotin Daeş ew dîlgirtine piştre hevalên min ji mirgotin em herin gund û piştevaniya sivîlan li dijî Daişê bikin lê dema ku em gihane gund min dît mala min hatiye wêrankirin her car di dema ku ji Hesekê vedgeriyam gund dê û bavê min li devê deriyê mal li benda min diman lê vê carê tenê min wêrana mala xwe dît وخوزية أزفنا قرياما. أنا كنت متعود أجي على البيت، أجي من حسك على البيت، أول ما أدخل ممر بالحوش بشوف أبوي وأمي قاعدين هون بالحوش لحالة. Li aliyekî din hejmarek xortên gund xwestin got kesên ku li bajarê Hezekê bicih bûne bi lavegerên gundê xwe da got ji nû ve ava bikin lê ew ji gefên Daişê ditirsin ji ber hîn gelek ji malbatê wan di destê Daişê de dilgirtî mane û heman rêxistin daxwasa $100,000 li ser her kesekî xiristiyanî dike da got wan berdin. Wiha hate xuyanî kirin got xiristiyanên Sûrî bi tevahî û xiristiyanên parêzgeha Hesekê bi taybetî bûne lîstika rejîma Esed ji aliyekî ve û ji aliyekî din ve bûne lîstika rêxistina Daişê lê nişteciyên parêzgeha Hesekê ji Kurd û Ereban hiştin got armanca rejîma Bees û rêxistina Daişê ya teror bêcih bibe.